Najê em ê biçine Mîdyatê, Mêrdînê ji bo jinan qursa çêkirina xalîçên hevrîşim hatiye vekirin. Gelekî zehmet e. 16 keç û jinên ku beşdarî qursê dibin bi tayên hevrîşimê xalîçên rengên dirisîn. Li Mîdyata Mêrdînê ji bo îstîxdama keç û jinan qursa xalîçeyên hevrîşim hat vekirin. Di qursa Midûriya Perwerdê ya Gel de 16 qursiyar dixebitin. Biz burada yediye yedi ince kalite sınıfında. Em li vir ji hevrêşimê xalîçeyên tenik û fireh çêdikin. Di qursê de ji xeynî çêkirina xalîçeyan li ser nexş û motifên herêmî jî xebat tên meşandin. Qursiyer ji xeynê pereyê ku digirin ji firotina xalîçeyên jî qezenceke bi dest bixin. Eğitimin köyümüzde açmış olduğu halı kursuna geliyorum. Ji bo qurseke wisa hat vekirin di serî de em spasî midûriya xwe dikin. Em li vir ji hevrêşimê bi nexş û motîfên herêma xwe xalîçeyan diristin. Bi vî awayî em him hînî vî karî dibin him jî debara xwe dikin. Gelek cara.